Rêjeya bêkariyê li Tirkiye her ku diçe zêde dibe. Kesên ku karekê jî dikin li ber bilindbûniya bahayên tiştan firotuna wan jî kêm e. Ev rewş herî zêde li ser esnafan tê tehîzkirin. Berî hilbijardinên sîvyekê edarê hêviya esnafan ew bû ku piştî hilbijardinê dê rewş baş bibe. Lê hilbijardin dawî bû hê jî di rewşa wan da gorankariyek durist nebiye. Hin esnaf ber bi îhsasê ve biçin jî heya ji wan tê li ber xwe didin ku ser piya bisekinin. Satılmış taştan dad de xuya kirin ku piştî hilbijardinê hêviya wan hebû ku rewş baş be. Lê rewş ana jî dibêje ku baş nîne. Ev şeş heft mehe karê me bi awayekî cidî da ketiya û firotin kêm bûye. Dema sedema vê yekê lêkolîn dikîn, zelal dibe ku bilindbûna dovîs û daketina kirîna berxweran sedem e. Ev rewş dê çê bibe yan na em wê nizanin. Mugiya Okçe li Enqerê li bazara Çerkes dikandareke. Dema rewşa esnafan tevahî di nirxînê dibêje hin hevalê me hiç sisteh nakin û dikanê xwe digirin. Lê ji Xwedê re şukur karê min baş e. Li gorî gelek esnafan rewş gelek xirab e. Lê li gorî firotina min baş e. Di vê hawirdora aborî de firotina min heye û baş e. Ez şikrî Xwedê dikim, rizqê min dibe. Ez memnûnim, êdî çi bixwazim? Di nav bazarê da perêgerm zor kêm e. Danûstandina bikiran zêdetir li ser karta krediyê. Cilûberfiroş Erdogan 15. Dibêje di berika kesî da pere nemaye. Karta kredî jî êdî çareserî nîne. Vatandaş borçlu. Hewlatî bi xwe qerdarin, pare di berîka wan danîne. Lê xwekirîne tên kar. Em temaşa dikin xanîkerîne bi kredî, seyare bi kredî, diçe hecê bi kredî, zarok di zewcîne bi kredî. Heke wiha be, bi vê nevê ev naçe serî. Parê ku tune ye, ew pare serfkirîne. Niha cezaya wê dikêşînin. Li Enqerê hêviya esnafa ew bû ku hilbijardin dawî bibe û rewşa aboriyê li Tirkiye aliyê başiyê ve biçe. Li ana em dibînin ku hêviya esnafa vî alî da nemaye. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.